وەزیرە دەرڤەیە تورکیە مەولود چاوشئۆغلۆ گوت کۆشاندەیە ناودەولەتیش بۆ سووریە ستێفان دێمیستۆرا کار لەسەر دەستنیشانکردنا دەماپێکانینا کۆمیتا دەستورێ ji bo Sûriye ya ku endamên wê ji rejîma opozisyona Sûriye hatine hilbijartin û pêşbînî kir ku di heyva bê de ew yek bêkirin. Oğlo got jî ku ew komît wê ji 15 kesayetiyan bê pêkanîn ku wê ji hilbijartina Dêmistora bin. Ji sê lîsteyan pêk tên ku Tirkiye yek ji wan lîsteyan bi navê opozisyonê pêşkêş kiribû. Lîsteya duwem Rûsye pêşkêş kiriye û ya siyem ji aliyê rêxistinên civaka sivîl e. Oğlo amaje kir bi hebûna nakokiyan derbarê lîsteya korêxistinên civaka sivîl pêşkêş kiriye û eşkere kir ku Tirkiye kar li ser navbênkariyekê dike di vê derbarê de û got ku piştî çareserkirina vê pirsgirêkê ew pêşbînî dikin ku komîteke distûrê bêpîkanîn û dest bi karê xwe di heyva bê de bike yan di vê salê de. Di tîrmeha borî de Dêmistora eşkere kiribû ku ew ê kar ji bo pêkanîna komîteya distûrê di heyva nehan de bikin. Ji aliyê xwe ve grûpa biçûk derbarê Sûriye ya ku her yek ji wîlayetên yekgirtî û Fransayê û Brîtanyayê û Almanya û Brîtanya û Siûdiye û Misir û Urdunê li xwe digire pênçema borî civînek li gel Dêmistora li New Yorkê li darxist û vexwend ji bo rêkxistina yekemîn civînên komîteya distûrê dilestirîn dem de. Beriya neharê keftin li ser durustkirina destûrekî nû li Sûriye di Kongrê Sûçî de hatibû kirin destpêka sala borî û rêkeftin her wiha li ser pêkanîna komîteke distûrê ji nûnerên rejîm û opozisyona Sûriye ve hatibû kirin ji bo serrastkirina distûr li gor biryara 2254 lê rejîma Esed ew yek red kiribû û di gulana borî de lîsteyek ji pêncî navan pêşkêşî balyozên Rûsye û Îranê li Şamê kiribûn.